Dem baş xwendekarên hêja, ji xwe îro waneya me destan e. Li ser mijara destanê em ê îro baş biaxivin. Ji xwe her netewek bi destanê xwe tê naskirin. Em wek gelê Kurd jî bi destana bi destanên xwe em gelekî xwe paye dikin di nav netewê de de. Destanên Kurdî ji xwe gelek bi nav û deng in. Ji xwe em ê îro li ser destanê biaxivin. Destan çi ye? Di destpêkê de destan dikeve cureya çîrokê de, ew jî bi rêbazekî helbestî tê hûnandin. Xwe dispêre efsanê lê efsane dikeve nava destanê de lê ema destan nakeve nava efsanê de. Destan çîrokê gel in, her netewek em bêjin bi destanê xwe diyar dibin. Meselen mînak gelê Kurd gelek destanê me hene wek Xecê û Siyabend, Ferhat û Şêrîn, Memozîn, Filîtê Quto û Rişîto Xezalê û her wekî din ji xwe gelek destanê me hene. Em ê bi awayekî baş îro li ser wan biaxivin. Ji xwe ev destan wek ku li ser depê jî xuya ye, çîrokên netewekê an gela a gelekî vedibêje. Bûyerên ku di wê di nava wê êlê de ya di nava wê hozê de çêbûne vedibêje. Ji hêla nivîskaran ve an ji hêla dengbêja ve tên gotin. Ji xwe em wek gelê Kurd ji ber ku wêjeya me devikî ye, ew devokî ye, di riya nivîsandinê de nehatine tomarkirin ew komkirin. Lê bi riya dengbêja ev destan hatine hatine gotin. Ji xwe dengbêjê me bi nav û deng yek jê em bêjin Gerebêtê Xaço ye. Ê ku ev destan gotine. Gerebêtê Xaço gelek destan gotine. Gelek dengbêjê me yê dijî hene, wa jî bi rêbazekî dengbêjî gotine. Bûyerên ku di va destana çêbûye, em ê hêdî hêdî li wana guhdar û temaşe bikin. Destan kengî derketine bi pêşketina ziman re. Piştî ku ziman pêş ket, destan jî xwe digihîne wê dema hanê. Meselen em bêjin di gelek destanê bi nav û deng ê cîhanî jî hene wek Gilgamiş, wek Elyada Odîsa û her wekî din di nava netewê de de berî zayînê hatine dîtin û ev destan li bi rêbazekî helbestî li ser tabloyên ku ji fexar hatî çêkirin hatî dîtin. Meselen mînak em bêjin a Gilgamiş li ser 12 tabloyê fexarê li cem Somera hatî dîtin. Dîroka çîroka mirovahiyê dibêje bê çawa dinya hatiye afirandin, çawa gerdûn çêbûye. Ji xwe di wê destanê de wek belgeyekî fermî tê pejirandin. Gelê Kurd jî em bêjin di gelek qonaxa re derbas bûye, gelek qonaxê dîrokî re derbas bûne. Li gor wê jî destanê ku hatine vegotin heta roja îro jî di riya deva de xwe gihandin roja me yê îro. Lê mixabin ji ber ku rewşa gelê Kurd tim di şer û qirkirinê re derbas bûye, di vir de ew derfet çênebûye ku destanê xwe binivîsînin an jî baş şîrove bibin û dîroka wan jî xweşik zelal bibe. Di vir de dengbêja bi awayekî dengbêjî gotiye. Ji xwe sedemên qirkirinê û komkujiya ku û dagirkirina Kurdistanê ev jî bandorekî neynî li ser ziman û wêjeya kurdî kiriye. Destan bi awayekî devokî berdewam kirine heta roja me îro û xwe parastine. Em karin cûreyê vê destanê jî bê li ser çi ava dibe. Ji xwe destana kurdî dabaşî sê beşa dibe ew jî lehengî û evîndarî û komîdî jî di nav xwe de digire. Destpêkê vê mijarê vekin, gelo lehengî bi çi awayî tê ev destan çawa çêdibe? Ev destan li ser mêrxasî û berxwedaniyê diaxive. Û di dawiya vê destanê de lehengê yêna ji xwe jiyana xwe ji desta dike, bi awayekî şînî jiyana xwe ji desta dide û dibe sembola gelê xwe. Mînak em karin keleha Dimdimê bikin mînak ku çawa Xanê Çengzêrîn li dijî Sefewiyan, li dijî êrîşê Sefewiyan çawa parastina xwe kiriye û çawa bi hejmareke kêm li hemberî Sefewiya şer kiriye û ji xwe rola di vê destanê de dayika Xanê Çengzêrîn rola ku dilîze dema ku derdikeve ser serê kelehê û dismala xwe ji serê xwe radike û bilind dike jor yanî di çanda kurdî de ji xwe ev çi wateyê dide dema ku jin dismala xwe ji serê xwe dike di vir de tê wateya eno divê berxwedanî xurt bibe û divê şer xurttir bibe û divê em xwe razdestî dijmin nekin. Di vir de ji xwe Xanê Çengzêrîn ber xwe dayî heya dawî ji xwe hûn li ser vê destanê lîkolîn bikin wê baş be. Ji ber ku destana gelekî bi nav û deng e û çîroka yê jî ew dibêje gelekî êş tê de heye. Ji xwe destanek di jî heye bi nav û deng e. Ew jî destana Derwêşê Evdî. Derwêşê Evdî ji xwe destanekî gelekî balkêş e di nav gelê Kurd de. Gelek êş û azar tê de hene. Hem welatparêzî tê de ye û hem jî evîndarî tê de ye. Yanî em xweşik bala xwe bidin destana Derwêşê Evdî bê çawa evîna xwe dike qurban ji bo xatirê welatê xwe. Ji xwe Gerebêtê Xaço baş di riya dengbêjî digotiye, dibêje ji xwe em karin beşek ji vê destanê jî bêjin. Dibêje bera payîz xêr li welatê me biketa û giya çêbûba çartilya çarbihusta û selef kinik Derwêşê Evdî Kekî Fatma di ber derîkê mi pepûkê mi Edûlê re rawista. Û bera task ava cembidî ji min bixwesta min ê ez ê ketima bin xam benedîrê min ê şîrê xam benedîrê jê re bidota û min ê destê xwe li binê bêrîka xwe bixista kulmik şekirê xulo xavî li navê bixista û vê gustîlka zeytûnî zêrînî elmas min ê jê re li hev bixista û bida dest kinik derwêşê Evdî kekî Fatma min ê jê re bikira kem berbesta îca Edûlê digolo ma nekin. Ez ne kîkî me û ez ne milî me, ez dosta kinik Derwêşê Ebdî û Peyakê Şerqî me. Di vir de ji xwe Edûlê hem evîna xwe jî diyar dike hem jî wek dibêje rewşa ku Derwêşê Ebdî ketiyê tê diyar dike. Ji xwe çîroka balkêş tê de çi ye? Dema ku civîna êla çêdibe êlê Kurd, Di vir de pêşniyar ku wa çêdibe dibe ê ku fincana qehweyê ji destê Edûlê bigire hem wê Edûlê a wî be û ew jî wê rêveberiya şer bike yanî wê bibe serokê vê hemla ku wê şer bê lidarxistin. Di vir de dema ku Edûlê derbasî bin kon dibe ji xwe 28 zilamek Temsîla êlekê dike. Edûlê ji aliyê derwêş di naxwaze fincana qehwê belav bike, ji aliyê di di diftile. Ji bo ku xatirê evîndarê na nere şer û wek dibêje sax bimîne. Ji ber ku ev şerê ku herê dê şerekî wek dibêje çûn û nehatinê ye, vegertê tune ye. Yanî hejmarek kêm li dijî hejmarek pir wê şer bê lidarxistin. Di vir de dema ku Edûlê digere kes ji zilamê wa êla ranaji fincana qehwê. Heya digê rastî derwêş, derwêş çi dike? Derwêş li gişa dinere ku çawa zilam in wek dibêje her zilamek wek dîwarkê bilind e lê ranajin fincana Edûlê. Derwêş raji fincanê û li gişa dinere wê fincanê vedixwe bi ser xwe da dike. Û piştî wêna jî fincanê dişkîne dibê ez ê şer bikim, ez xwe dikim wek dibêje qurbaniya vê welatî. Ji xwe derdikeve şer li hemberî ereba û li hemberî tirka wek dibêje şer li dar dixe. Lê mixabin ji ber ku tekafa di şer de tune ye wekevî tune ye, 12 insan li hemberî 3000 insana şer dikin. Ji xwe derwêş dema li ser hesp bi, dema li ser hespê xwe bi, di şer de kes nikare pê. Hingî mêrxas e, hingî şerker e. Lê bi xap û fena wî dibin gundê Mişka dera ku Mişka gundê xwe ava kiriye wek dibêj qulkê Mişka hene. Di derwêş dikişînin wê de û nigê hespê derwêş dema dikeve gundê Mişka de diqulipe. Di vir de lê kom dibin û dixwazin derwêş bikujin. Lê ji ber ku derwêş bi malbatek ereb re berî dema vê destanî jiyan kiriye, hevalî jî ereb navî Efer e. Xwişka Efer xwe wek ku dibêje xwe davêje ser derwêş nû parêse ji ber ku dibêje me û vî însanî me pevdûr jiyan kiriye û hevalê me ye. Ji xwe dema şer de hevaltî namîne her yek li berjewendiyê xwe yî netewî digere. Di vir de çi çê dibe ew keçik xwe davê ser derwêş ji bo ku derwêş neyê kuştin. Di vir de Tirk vêna napejirînin û di bin de wek ku dibêje rimê li derwêş dixin û derwêş yanî birîndar dikin lê birînayî wek ku dibêje kwîr e helbet wê jiyana xwe ji dest da bide. Di vir de çandik ji çanda erebî jî diyar dike. Ji xwe ev çanda hanê di mêvanperwerî jêr tê gotin. Dema ku yek xwe dixe dexîlê malekê ji ê ereba ku êlik sax ji ser bê kuştin dev ji wî dexîlê xwe bernadin. Ema li cem tirka ev çand tune ye. Dexîl ma dexîl yek ji ber şerekî birev têkev malkê de wîna napejirînin. Bi çi awayî be divê bê kuştin. Elmim çîrok ke wek ku dibêje jûlo dûdirêjtir e û berfirhetir e. Tenê me xalên jê gotin. Em bi hêvî ne hûn jî di demê bê de hûn lîkolîn bikin û berfirehtir hûn ser bisekinin. Em derbasî beşkê di jî bin. Ji xwe beşê evîndarî jî heye. Ew jî ya ku li ser hizkirin û xweşikbûn û dildariyê diaxive. Pirraniya lehengên vêna vê destanê bi mirinê re rû bi rû dimînin. Her du evîndar jî wek ku dibêje tên kuştin û dibin sembola gelê xwe. Em karin mînak na ji vê jî bijin. Wek destana Memê Alan, Mem û Zîn, Ferhat û Şêrîn û Xecê û Siyabend. Em ê beşik ji a Xecê û Siyabend dibêjin. Ji xwe Xecê û Siyabend du evîndar in. Her du evîndar jî wek dibêje digên astekê gelekî bilind di eşqê de hingî wek dibêje hij hevdû dikin. Lê bi derketina dema ku Siyabend derdikeve ser çiya wek dibêje dixwaze li ser çiya bigere li ser qiraxa çiya disekine û ji xwe wek dibêje li derdora xwe dinere. Ji pişt peskofî çi dike vedigere bi dawî di poşa xwe lê dixe. Dema ku poşa lê dixe bi duwî kenarî re ew duwî zinarî re dikeve xwarê û bi ser kelemekî dikeve ew kelem dikeve navayî de û wek ku dibêje di hundirê kelem de dimîne lê hîn jiyana xwe ji dest nedaye. Xecê dema vê rewşê dibîne dadikeve xwarê. Di rêgê çawa evîndarê na di nav xwînê de maye yanî di rewşekî hêdî hêdî jiyana xwe ji dest dide di vir de dikeve hundirê destanê de û çi dibêje? Di destanê de dibêje dibê birînê xelkê ê şûr û tivingan e û birînê siyabendê me ê dar û keleman e. Dibê ez ê bi çiyayê Sîpanê Xelatê bikevim dar belalûka û bejna xecoka min tiliyê xecoka min hineyê heya bi neynûka Xwedê xera bike mala piska kovî go çawa li serê çiyayê Sîpanê Xelatê ji hev derxistin destê zavabûka. Di vir de şîndariya vê çîrokê dide diyarkirin go çawa her du leheng piştî wêna ji xwe Xecê xwe jora kenar bi dû davê alî xwe tîni xwarê ew jî jiyana xwe ji desta dide. Her du evîndar jî wek dibêje di dawiya destanê de jiyana xwe ji desta didin û bi mirinê re rû bi rû dimînin. Wekî dî jî ji xwe destana a herî bi nav û deng Ew destan a Memozîn e. Ji xwe Memozîn Ehmedê Xanê nivîsandiye bi rêbazekî helbestî. Ev destan ji xwe berî Ehmedê Xanê jî hatiye gotin. Lê Ehmedê Xanê wek ku dibêje tomar kiriye û belge kiriye nivîsandiye. Yanî di nava Kurda de. Ji xwe ev destan gelekî bi nav û deng e. Li herêma Botanê çêbûye û ta roja îro jî gora her du evîndara jî li wir e. Destana Memo Zîn ji xwe xwe dispêr efsanê jî hinek bi rêbazek efsanewî jî di nav de heye. Meselen çîroka Dêwê Cina heye. Çawa dema Dêwê Cina li hevdû dicivin û mezinê Cina dibê kî de kî ji we de evîndara nas dike ku serê wana wek hev e. Yanî dilê wa wek hev, mejiyê wa wek hev e, hişmendiya wa wek hev e. Di vir de yek radibe dibêje ez xortekî nas dikim ku navî na Mem e û keçik jî heyî navê na Zîn e ku li Cezîra Bota dimîne. Dibêje kî ji we kare ve her du hev evîndara bigihîn hevdu. Di vir de çi çêdibe? Dêwik radibe dibê Padîşahê min ez karim wana bigihînim hev. Dibê tu karî vî karî bike. Bi şev çi dike? Dikeve bin textê Zînê de. Zîn û Mem her du razayîn tema bi nîvê şevê ye. Û radije Zîn tevlî textê na textê dixe oda Mem de û datînî cem textê wî na. Di vir de sibehê dema radibe Zîn radibe û Mem her du radibin li hevdû dinerin. Di vir de her du jî wilo matmayî dimînin dibê gelo ev çi çê dibe. Zîn ji xwe wek dibêje di adetê Kurda de dema xortek xerîb derbasî malekê dibe yanî ew nakokî derdikevin. Zîn dibê tu ji xwe fedî nake çawa tu zilamekî derbasî hundirê qîzikê bûye ew keçekê bûye yanî bê izn û bê destûr te çilo çilo tu derbas bûye. Mem jî dimînim matmayî dibê dibê tu derbasî odayê min bûyî çilo tu dibêje em tu derbas bûyî di vir de çi dike dibê ka em ê ban xulama kin te dî her du jî mîr in her du jî mîr in xizmetkarê wa hene kesê ku karê wa yê malê dikin dibêje tê ban xulamê xwe ku ez ê ban xulamê xwe kim kîja xulamê kê ji me bê ew xizmetkarê kê bê mana tu Mala wî ye. Zînê ban dike filan filan kes nayê. Dimîn sekinî radibin min ban dike dibê filan cî de tên zîn di vir de fêm dike ino ne oda wê ye oda me me lê bûyera got çêbûyî çi ye her du jî ji hevdû fêm nakin ka ev çi mesele çêbûyî çilo zînê ketî vê odê de di vir de çi çêdibî îca Wê demek baş bi hevdû re derbas kirin piştî ku ev qeyse şer û pevçû di nava derket ji xwe nêzîkî hev bûn. Bû roja di teban gustîl jî xistin destê hevdû de herêk navê xwe jî ser danîne hij hevdû kirin. Wê razên di çanda Kurda de ji xwe dema ku du kes hevdû nas nakin şûr di nava xwe de datîn navbera xwe datîn ji bo dema razên. Dema razên ji xwe şûr datînin, di vir de çi çê dibe? Her du razên û şûr di nava dimîne. Sibehê radibin ku her yek dîs li oda xwe yî. Dîs li dêwê jina Zînê vegerandiye. Mem radibe û matmayî dimîn dibê gelo ev çi çê dibe? Dire cem malbata xwe ya dê ya bo ve ev rewş mir derbas bûye. Bavî çi lê vedigeyin cayîna? Dibê kurê min ev ciwanê vê demê Ciwanê di vî temenê te de helbet xewnê wilo dibîne. Ê mem dibê tiştê min dîtiyê ne mişkileyê xewn e. Ma ev gustîlka destê min jî xewn e. Gustîlkê pêşwatî. Yani ev ne xewn, ev bûyerek çêbûye. Lê jê bawer nakin. Elmûm çîrok dû dirêj dibe. Di vir de wek ku dibêje dawiya destanê ji xwe dema ku mem dimire Ji xwe di çala sermedê de, çala sermedê di wir de mem dimire. Piştî wîna gelek zînê gewl gelek hewldana digo wîna ji wir xilas bike lê wek ku dibêje bi dest wê nakeve nikare. Dawî mem dimire piştî mem dimire zîn jî dibêje jiyan piştî te li min heram be û ew jî diri ser serê Zinarekî û xwedavêjê bi dûmem de û ew jî jiyana xwe ji dest dide. Ji xwe wek ku dibêje destana komîdî jî heye ew jî cûreyek e. Ew jî bi awayekî em bêjin komîdî ev destan bi dawî dibe. Ji xwe destana Reşît û Xezalê di nava Kurda de bi nav û deng e. Piraniyê destanên Kurdî bi riya dengbêjar me ku xwe parastine heta roja me îro ji xwe bilbilê destana Kurdî ji xwe Şakiro ye ê ku ev destan baş gotine, Gerebêtê Xaço û Meryem Xan. Meryem Xan jî jinik Kurd e ku bi rêbazekî dengbêjî gotiye. Em ê beşekê ji destana Memozîn a Ehmedê Xanê a ku Ehmedê Xanê nivîsandiye dibêje çi? Dibêje Ey şah û wezîrê ezzet û temkîn ez hêvî dikim nekin înadê derheqê vî menbe'ê fesadê Lewra ku Xwedanê cin, Xwedanê ins û canan, ewî xaliqê erd û asîmanan, roja ewî hubbê da hebîban, hingî ewî buxzê da reqîban. Dibêje em sorgul in ew ji bo me xar e. Em gencîne ne ew ji bo me mar e. Gul hifzî dibin nûkê xaran, gencîne xwedan dibin bi maran. Dibêje ger ew nebûwa, Ew nebûya di nav me de hail eşqa me dibû betal û zail. Di vir de em bala xwe bidinê dê bê bi çi rêbazî ev destan hatî nivîsandin, Ehmedê Xanê çawa hûnandiye, çawa wilo hevok rêsandiye, wateyek çawa dayê dê, dibê hey şah û wezîrê izzet û temkîn zi hêvî dikim tu neke înadê. Yanî di vir de dixwaze çi bêje? Bangewaza xwe didike dike dide be ku ewan. Dibêje tu çima ev qeysî xerabiyê û zirara dike? Teban di vir dibe ê şahê wezîrê izzetê hêvî dikim nekin înadê derheqê vî menbe'ê fesadê. Menbe'ê fesadê kî ye? Ji xwe menbe'ê fesadê di dîroka kurda jî de be kom nav û deng e. Tim xerabiyê dike û tim wek dibêje Destê evîndara ji hevdu dûr kiriye ew ji hevdu qut kirine. Dibê lewra ku xwedanê ins û cinnan. Xwedanê ins û cinnan ji xwe Xwedê ye. Ew xaliqê erd û asîmana roja ewî hubbê da hebîban. Dibê ev eşq ne ji xwe hatiye. Îlahek keye. Xwedayê keye ev eşq xistiye hundirê dilê evîndara de. Dibêje hingî ewî buxzê da reqîban, bala xwe dê bêçî dibêje, roja ewî hubbê da hebîban, hingî ewî buxzê da reqîban. Reqîb kî ne? Ji xwe reqîb li gor çanda kurdî di sirûda kurdî jî hatiye. Dibê ey reqîb her maye qewmê kurd zeman. Reqîb ew kesê ku tim dixwaze tişta xera bike. Tim xerakirinê dike mînak be ku ewan wek wî naye. Di sirûda kurdî jî tûlo hatiye, Hey reqîb her, maye qewmê kurd zeman. Yanî dibêje hûn çi bikin jî hûn nikarin kurda bişkînin. Dibêje em sorgul in ew ji bo me xar e. Bala xwe bidin teşbîhê bê çi wesif çi pesn dayê dê. Dibê em gul in ew ji bo me xar e. Xar çi ye? Xar ji xwe stirî ye, stiriya gulê ye. Dibê em gul in û ew beko ji bo me stirî ye. Dibê em sorgul in ew ji bo me xar e. Em gencîne ne ew ji bo me mar e. Di çanda kevn de ew sendûqê genc sendûq xezînê zêra hebûn, ew xezîne jî me'r li ber hebû. Te dît dema di eflamê me de derbas dibin ku cihê zêra mesela veşartî hene dema yek dire û guva zêra derxe me'rek jêr derdikeve. Dibêje em gencîne ne ew ji bo me mar e. A berê gotî em sorgul in ew ji bo me xar e. A di dibê em sendûq in em gencîne ne xezîne ne ew ji bo me mar e. Dibêje gul hifzî dibin nûkê xara. Bala xwe bidê dî. Dibêje gulê xwe parastiye di bin wa stiriya de. Yani ew gula wilo xweşikî li tu bala xwe bidê dê lê dema yek bir here biçine çi pêr çê dibû destî li wa stiriya keve. Gencîne jî xwedan dibin bi mara. Gencîne ew sendûqê ew xezînê zêr Kî wêna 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 diparêze? Helbet ew marê go li dorayê dimîne. Li vir Melka dawî ji xwe çi dibêje? Dibêje ger ew nebûya di nêv me de hail, eşqa me dibû betal û zail. Di vir dî cara dibe Ehmed çi dike Ehmedê Xanê? Pesnê Beko dide. Bala xwe bidê. Em di nav Kurdî de em dibêjin Beko tim ne baş e, balîkî nênîm lê dinerin. Em timî xerakirinê dike lê ema di vir di çi gotiye pesnê Beko jî daye. Dibêje ger ew nebûya di nav me de hail eşqa me dibû betal û zail. Dibê heger ne Beko ba kesî me muzî nas nedikir. Eşqa wa wilo nav û deng nedida û wê bigihana hevdu û ev pirsgirêk nediman. Em ê vegerin ji xwe hinek wateyên peyva jî hene. Ji xwe ev destana hanê bi rêbazekî klasîk hatî nivîsandin. Helbet wêjevanê me yê ku di dema klasîkê de di çar perwerdeya derbas bûne. Ew jî perwerda erebî ye. Ji ber ku zimanê olê bû, ola îslamê bû û perwerda farisî, perwerda tirkî û hem jî ji ber ku zimanî na kurdî bû. Lê wek ku dibêjî wêjeyek bi erebî jî ez dibêjin xelît, tevhev derketiye. Temkîn peyvek erebî ye. Yanî cihgirtî. Tamam. Înat yanî serhişkî ye. Dema dibê filan kes înadê dike yanî serhişk. Menbe ji xwe ew çavkanî ye. Dibê menbeê fesadê çavkanî ye. Ji xwe hub jî hizkirin e. Peyvek erebî ye hub. Buxz jî kîn e û rik e. Dibê roja ewî buxzê da reqîban. Ew kîna di dilê kesê ku bi dû mijarekê dikeve dixwaze xera bike, di wir de xerabkirinê dixwaze. Ji xwe me got xar ew stiriya li derdora gulê ne. Ev peyva hanê ji xwe di wêjeya me yê kurdî de di gelek helbestê me jî re derbas bûne. Kir yanî bi vê rêbazî ev peyv hatî bikaranîn. Dibê gencîne ew sebetê zêr in. Yanî xezîne ne. Ji xwe hefzî jî parastinê me got. Dema me got ew stiriyê gulê xwe pê diparêze, dibêje gul hefzî dibin nûkê xwaran. Ji xwe zail jî peyvik erebî ye. Dibêje eşqa me dibû betal û zail yanî zewal dibû yanî têk çû. Nad nedima. Hail jî ew navber ew bendên di nav di tişta de dibê heger di nav me de nebûwa hail. Yanî dibê heger ew kes neketina nav me û pirsgirêk dernexistana, em ji hev dûr nexistana, eşqa me ji xwe nedima. Di vir de ji xwe em digihên dawiya waneya xwe a destanê. Yanî bi rêbazekî kurtasî ji xwe me dersa waneya destanê da. Heger berfirehtir hûn karibin ji xwe re Yeko yeko li ser va destanê me lîkolîn bikin wê gelekî baş be ji ber ku destanê me ew ku dibêje em bi wa xwe dibînin û ew nasnameya me ne di riya wê de me dîroka xwe nas kiriye bûyerên ku hatine serê Kurda me nas kiriye çîrok û dîroka Kurda me nas kiriye di vir de em digihên dawiya xeleka xwe heya dersek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.